Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bîner û temaşevanên hêja. Dîsa di bernameya Şeva Hicranê de em bi hev re ne. Wekî hemî caran dîsa jî hewldana zeftkirina hindek asoyên teze, asoyên derbirînê, asoyên hewldanên berfirehkirina parzemîn û gorepana kurdiyê, xeyala kurdiyê, nîgaşa kurdiyê. Belê. Bi navê we û bi navê xwe xêrhatineke pir germ pêşkêşî mêvanê bernameyê dikim. Dilyar Osê tu bi xêr hatî ser sera ser çava. Berê hûn sax bin, xêra Xwedê bibare. Dilyar, ji xwe ê min çimkî wextekî pir dirêj derewas bû di mesela hevpeyvînan û em bibêjin pêşkêşkirina ezmûn û tecrubeyên helbestvanan û nivîskaran û rewşenbîran. Dema di bernameyekê de em bibêjin gêncekî kurd ku hatiye helbesta kurdî ji bo yê me ji derveyî kêfxweşiyê. Çimkî ev gengeşe berdewam giftûgo derbarî ka çi bi serê me hat û em ji ku hatin û em kîjan zimana hatin perwerdekirin û çawa em hatin helbesta kurdî û ca çawa em ê vê helbestê ji niv re bi reseniya wê biafirînin û binivîsîn. Gêncekî wisa di vê qunaxê de ji ku tê helbestê? Çawa tê helbestê? Yanî li gorî xwe û li gorî rewşa xwe û bareya xwe û haleta ku bi te re çêbû ji ku hat? Destpêkê de em we gelekî spas dikin ku em beşdarî şeva hicranê bûn. Zû de ev program heye û bi rastî destpêkê wek xewnekê bû ji min re ku ez werim programa şeva hicranê. Ez ji ku hatim. Helbest bi min re xwedî bû, min wê xwedî kir, wê min xwedî kir. Helbest ji biçûkanî de bi min hat. Min ji mamosteyê xwe girt bavê min. Min rêka wî şopand. Helbest ji biçûkanî de ji temenê 11 salî de min helbestên Seydayê Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Rehmetî Ismetê Seyda, min helbestê wan ezber dikir û ez dadiketim bi komarê. Belê bi komê Newrozarê. Min di wê temenê xwe yî biçûk de min Ew dixwendin. Min ew dixwendin, min ezber dikir, min spîkertî jî dikir di wê demê de. Lê ji di 16 saliya xwe de min bi dest min yanî min biryar da gi berhemê min çêbibin ez bibim helbestvan. Helbest xwe bixwînî. Bi xwe ez binivîsim bi xwe. Xwîn Seydayê Tîrêj û Esmetê Seyda xelas bû. Ew xelas bû di 16 saliya min de ew xelas bû. Û Mûro berdewam kir. Ew helbesta pêşîn a ku te nivîsand. Yanî tê vîra te çi rewşê de bû? Yanî hema mesela te biryar da te got ê binivîsîn ya tiştek çêbû heta te nivîsand? Na ew çawa bû? Me helbest li Cezîra Botan dest pê kir. El Cezîra Botan bû min wek dûr dûrbûnekê dî, min wek êşekê dî, min bêtir xwe nas kir. Yanî kaniya Kurda bi rastî Cezîra Botan. Min li wê de dest pê kir û min xwe nas kir. Bi navê Bin sîwaneya rihê Melayê Cezîrî. Belê, Melayê Cezîrî. Ji xwe Hezretî Nûh li wir e, Bêserî li wir e, Memozîn li wir e. Erê bandora wê bi xwe li min hat û berê bandora helbesta kurdî li min hebû û min ji wê de dest pê kir. Û em bibêjin te bi erebî hewl neda? Ê me li dibistanê erebî dixwend û heya min giyan zanîngeha erebî jî me xwend. Lê min çawa ez fêrî têgehên kurdî dibûm, dema min helbestê kurdî dixwend, gelek gotin min fêm nedikir bi rastî. Min ji bavê xwe dipirsî, min ji xitiyara dipirsî kesê bi emr, bi temenekî mezin. Yanî ez digiyam wê armanca xwe, min têgeh didan ser hev ji xwe re û. Wek kurdî ku em bixwînin kêm kêm yanî me hewl dida lê kêm kêm di wê demê de. Lê niha lê niha em serbestî dixwînin. 16 salî ne? Belê. Wê çaxê dema tu li Cizîrê bû. Li Cizîrê. Kîjan sal bû tê bîra te? Sala 2011 bû. 2011. Demek dirêj tu li wir mayan? Ez Nêzîka pênc meha li wê de mam, pênc heyva. Her li Cizîrê? Her li Cizîrê. Gera me hebû li Şirnexê, li Silopî, li Midyadê, li Hekarî, li Amedê. Ez digeriyam yanî bi rastî. Baş e Dilyar, di wê em bêjin piştî mesela xwendina helbestên Cegerxwîn û Newrozan û Koman û em bêjin bêjerî û yanî ew gişt Bêguman şopekê dihêlin di hundirê mirovan de. Hinekî em bêjin xeyala mero zelal dikin, hinekî hestên mero ber bi kurdiyê bi dajon. Di helbesta yekemîn, 2011, temen 16 salî û li Cizîrê em bibêjin ew helbest em ji dev rewşa nivîsandina wê berdin. Te çi kesî re dixwend wê çaxê? Wala em bibêjin vay me helbestek min nivîsandî. Em grûpek bi hev re bûn. Çend hevalê min hebûn lê bi taybet hevalkî min hebû gelekî nêzîkî min bû. Min çi dinivîsand min jêr dixwend. Ew helbest bi xwe wextê dema min çêkir ew li kêleka min bû û bi şevan Yanî gelek şevan ez mam heya gom ev helbest cara yekemîn yanî wek zehmetîkê jî min kişand û min jêr xwend lê biburin niha rehma Xwedê li şehîda gişa bi ew bi xwe şehîd ketiye. Rehma Xwedê lê be. Te jî xwend yekem kes? Eh min jêr xwend. Yanî bertekiya wî çi bû? Xweş e, nexweş e, xwezka te wilo kiriba ti nerîn hebû? Nerîna wî hebû ew jî nerîna wî li ser hunerê tevayî hebû. Got tu xweş dinivîse, ji xwe min bi rengê klasîk nivîsî, rengê ku min çawa ji Seydayê Cegerxwîn girtiye. Em bi wî rengî nivîsî, xweş wî moral da min, tiştnî xweş bûn yanî. Ew her bes tiştek tê bîra te jê? Belê ez dikarim giştî bêjim yanî ew bi xwe hazir e. Çend malik aro? Te tiştek ji ber nekirî? Belê bi navê Aştîxwaz im. Aştîxwaz im, ser bilind im, rojhilatî me kurd im. Nîşan bi destê kurda ye, sergerm û dil pola ye. Mizgîniya rojava ye, piling û şêrê kurda ye. Stêrê ezman hate xwar, sor bûn kulîlkê buhar. Bindestan bikin şiyar ji zilm û zora dar Mê derxin çavê neyar bela tim bike hewar. Bi vê helbestê dest pê Ez bi vê helbestê belê. Û helbest nivîsandina te. Aha. Min bi vê dest pê kir. Û te li ti derê din xwend ev yan te bela kir yan tiştekî wisa hebû yan te li ba xwe hişt? Min li ba xwe hişt. Niha ji xwe ez hazirtiya xwe û dîwanê dikim. Lê li wê de em çûn Erzurum, em çûn Mûşê. Min carekê li Mûşê xwend. Wek şahiyekê hebû. Min ji hevalê xwe re yanî min li wê derê xwend carekê. Û piştî wê nivîsandin berdewam bû. Berdewam bû heya roja îro heya vê xulekê. Ew kîjan helbest ew a? Ev a li pêş a ev. Ev bi xwe aştîxwaz in. A yekî. Aha. Û heger ana ez ji ser bibêjim, ez bêm kamêl helbestekê guhdarî bikin ya ku kêfa te jê re tê. Ji derveyî ku a pêşî me nivîsandî û a dawî û der û îş. Belê li wargehê te. Fermo. Dinya mij e. Dinya mij e li wargehê te û ewrekî reş bi ser de hatiye. Melûltî xwe lê kiriye bar û lê girtiye û ti kes nikare pesnê evîna te nede. Li wargehê te mejiyê min tevlîhev bûye. Bigera şûnewaran geh li gulîstanan û carnan li derdora fakulteya te jî. Nizanim çavê min qerimîn û gelek bûyer derbas bûn min te tê de nedî. Lingê min li kumîn, ji gerê ez gelekî westiyam û min ti de vernehişt û dîsan min te nedî. Ez derfetê yekcar nadim hişê xwe ku ez bêjim tu wenda yî. Hatina min li wargehê te tirs di bedena min de çand. Hatina min li wargehê te tirs di bedena min de çand. Çavê min zîz dibin li şûna bîranînekî ku ez lerizandina dilê xwe pê bişikînim. Lê dîs ez bi tenê mam. Min ti tişt nedî ku bi tenêbûna min re bibe heval. Cegera min jî yekcar tune ku ez nameyekê ji te re rêkim. Ez naxwazim bîr bibim ku ez bêjim hatina min ji bo çi ye û sekna min li bin siya vê darê û kî xwedî ye. Vaye dîsan, vaye dîsan ez bi bayê hawirdora xwe dêşim. Û min ti sûd ji xwe re negirt birako. Min ti çare nedî ji bilî vegerek dil bi êş. Min pala xwe da zinarekî ji mest û jarî. Min xwest ji xwe dan, ger ez te nebînim, hema yek wek te, ji meşê be, ji ken be, ji çi be, ya girîng tiştek ji te be. Oh, bibûre, bibûre min nizanîbû tu bihîstina dengê min bike, tu hêrsê li derdora dilê xwe dor pêç û çember bike. Dengê cîgehê te tu dizanî pir bilind î. Mirovan bênirx dike. Dengê vî cîgehî pir bilind e. Gelekî ez pê baldar bûm ku hizrê min li ser te neçe. Ez matmayî mame ku çawa hestên te zora tevgera te nake û çav li çavan nakeve. Nikarim, nizanim çi bikim. Dinya şev e, li ber kîjan darê tu gelekî sekinî. Li kîjan taxê tu gelekî westiyayî û kîjan kanî te gelek av jê vexwarî. Tu wê jî nabêje. Wargehê te ji min re pir xweş hat. Wargehê te ji min re pir xweş hat. Dest xweş. Dest xweş. Xweştir. Pirsek din. Belê. 2011 ev helbest kînga hatî nivîsandin? Ev helbest me bi xwe li serê kaniyê nivîsî. Di Sal nexuyayî? Sal xuyayî di sisiyê meha de hat 2017. 2017. 2017. Ne ne zû de yî. Na ne zû de yî. Sisiyê meha de hat. Dilyan. Ji helbesta 2011 li Cizîrê, li Botanê hetanî meha deha 2017 di navbera wê û vê helbestê de cihêwaziyek ne, şêwazek, peyvek û xeyalek yanî bala mirovan xweşik dikişîne. Hetanî mirov bigê vê astê ji helbest nivîsandinê ji bo yî te, te ev pirs ji xwe kirin û çi pê dibî, zê çawa xwe pêş xîm, zê çawa xwe dormend bikim, zê çawa xeyala xwe, peyva xwe, ferhenga xwe, tişkî wilo bi te re çêbû? Çawa? Yan wexta ku bala te çû ser helbestê êdî te fêm kir gerek zimanê te û ferhenga te berfireh be. Rastî helbest ana em bêjin helbest tişkî hesan e na Xwedê helbesta helbestvanan kêm dide. Dibe hel çê nabe her kes helbestvan be lê dibe her kes guhdar jî bike. Helbest dibe ku tu têrtêgeh be, tu di ziman de têgihiştî be. Yanî helbest çi bûyer bi, çi helwest bi, tu hazir bi her demê. Yanî helbest hat û gi te negirt wê zû bireve. Ev jî heye. Dibê tu amade bî. Dibê tu amade bi her gavê. Dibê tu amade bi ku were. Te wê negirt wê zû zû direve. Û tişkî di jî heye mesela niha em giyan asta ku tu wek hizrekê, wek fikrekê, nerînekê em wê bikin helbest. Ew ew jî heye. Yanî em bibêjin çîroka wê jî hebe ya na? Çîroka hundirê wê. Çîroka Pêwîst e hebe. Wê di naveroka wê de be. Çîroka hundirê wê bi xwe tê çîroka wê bêje, tê wê bike helbest. Erê erê. Di mesela mesela gêncên wek we. Belê. Û yên ku em bibêjin dest pê kirin û ana wek helbestvan tên naskirin, projeyên wan hene ku berhemên xwe çap bikin û yanî em bêjin xwe di çarçeweya cîhana nivîsandinê de biçesibîn. Baş e. Mesela li gorî danûstendina te bi nifşê te rû meseleyên zanîngehê, xortên gênc û ciwan û danûstendin. Belê. Têkiliya we bi klasîkar çawa yî? Niha klasîk em nas dikin, klasîk helbesta kevn e. Rengê kevn e. Lê niha rengê nûjen. Di nerîna min de rengê nûjen bêtir balê dikişîne û rola xwe lîstiye ji ber dibê helbestvan bi demê re be. Ne dem bi helbestvana re bi. Û ev rengê nûjen ez bêtir dibînim yanî. Yanî em bêjin îro em dijîn leyê vê civatê vê leyê vê demê vê. Leyê vê rojê ne. Yanî helbesta nûjen bêtir bandor kiriye. Lê em mesela ew ên dîtir jî mesela wek paşxane, wek çand, wek kultûr û seqafet û em dibêjin ji bo wî mirov bikare bi xwe dolmend dike û debwa xwe dagir û hişmendiya xwe pêş xwe û ferhenga xwe berfireh bike. Pêdiviya me yanî em bibêjin bi wan jî heye yan? Na, pêdiviya me ew ji mer bengeh in. Ew ji mer bengeh in. Çavkanî. A çavkanî dibê tu lê vegere. Dibê tu xwe nas bike destpêkê. Tu dîroka xwe nas bike tu ji ku hatiyî, tu ji bo çi dinivîsî. Ka nivîsandina te, tu dikare di riya nivîsê re armancê xwe bigînî. Ger rexn be, pesindan be, çi be, di riya helbestê re tu dikare her tiştî bigînî. Û navî çi ye? Tu wextek wilo taybet heyî ji bo te, ji bo nivîsandinê? Belê, bi şev bêtir, bi şev. Bi şev. Ez ser karim demijmêrê bi xwe yanî piştî 11 ez dinivîsim. Derengî şevê. Derengî şevê. Şeva bêdeng. Aha. Û carna wilo bûyî mesela hinek te gotî va helbest hat. Belê. Û piştî gihatî te dî ne ew kêlîk bû. Mesela te xwe xapand ne ew bû. Te gotî yela ev ne helbest bû deyn alîkî. Na çi tê ez dinivîsim. A go ne helbest be jî el cem xwe digirim. A na mesela dîwana xwe tu çap bike tê hemî helbesta tê xê. Dîwana ku ez çap bikim. Ya tê hilbijêrim. Na ez ê ez ê hewl bidim ki ez hemî helbesta çap bikim û ez bikim dîwan. Lê belkî pir bin meselen em ê çendakî. Yê hilbijarte wilo. Em ê wilo hilbijêrin. Fermo. Ka tê çi mer bixwîne? Dîsa rengê klasîk. Silav li ya silav da. Silav li ya silav da. Fermo. Silav li ya silav da bi tîrêjên rojê re dişîne. Hewar li ezman şîn dibe, evîna wê dil dêşîne. Çiqas delal û naz e ew buhara bibîne, jiyan, azadî, serxwebûn ew bi çavan dibîne. Bindest, zehmet û zorî li ba te varê evîne, doza wê li dil mezin e, bi xwe heyva zêrîn e. Hezkirina welat ji xwe re wek lehya çeman dimeşîne. Çavên giran buha ti car sêwî namîne, azadî bîne bistîne, çavan tu car negrîne. Her dem tu serbilindî, çavê dijmin dişkîne, megrî şervan hatin, daxwazan pêk bîne, ma ne tu ya silav da, tu Kurdistana rengîn e. Dest xweş. Xweştir. Ev ev kînga hatî nivîsandin? Ev 2015 de şazdê meha daha. Û ana ev ev şêweyê klasîk û wezn û qafiye û hîna berdewam e. Yan te dev jê berdan? Na me min dev jê bernedayî yek car lê min kêm kirî gelekî. Ez şêweyê nûjen bêtir digirim. Bise şer bêjim. Ji ana navê na mesela nivîsandina vê helbestê. Û a berî ana te xwe navê çi bû? Wargehê te. Wargehê te. Yanî ew çi ye, ew çi hêz e a ku mesele wek nimûne ha biryarê dide ku ana bera bi vî şêwazî be û ev jî bila bi vî şêwazî be. Çi çi ye, çi kêlîk e wilo? Ez ê ana yekê nûjen binivîsîm, ez ê ana yekê bi wezn û qafiye û klasîk û ne? Mirov biryarê dî yan xwe ber tê? Na, carnan bi xwe ber tê û carnan tu jî karî biryarê bide. Tê bi xwe bi xwe were tu mecbûr î li dû wê bimeşî. Tu mecbûr î li dû qafiya û wezna wê bimeşî û tu berdewam bikê heyat xelas kî bibe helbest. Û li dema nêyê tu karî wek hizrekî nûjen jî deyne û tu karî dîsa klasîk deyne. Were neyê tu têgihiştî bi tê binivîs. Di nivîsandina helbestê de. Belê. Pêşî helbestê dinivîsîn ya pêşî navê wê zeft dike. Navê helbestê. Li wargehê te kînga hat. Piştî te helbest xelas kir. Piştî min helbest xelas kir min nav jêr danî. Û carnan ez nav datînim li gor navê wê ez berfireh dikim. Yanî ev bi xwe ne ne di qalib de yî. Bi kêfa me ro yanî me rê azad e di vê yekê de ji bo serenavê wî. Û navî çi ye di mesela çapkirina a dîwanê de? Te nav jêr hilbijartî yan hîna? Min nav jêr hilbijartî lê min kirî wek xafildeyek, wek mufaceakê. Aha, tu nabêjî yanî? Na, niha ez nabêjim. Piştî wê ne di bernameyê de nabêjî. Fermo rihê min. Ka vê carê çi ye? Vê carê sermayedar. Ji ber ez mecbûr im te ji min got ez dixwazim gelkî helbesta bixwînim. Ana ez jî pê kêfxweş im. Fermo. Sermayedar. Kê yara min xapandiye? Kîja şervanî çeka xwe avêtiye? Kî bûye êsîr li ber strana rêwîyo? Kîjan bihar xwe nekiriye dayik ji gulê xwe re? Kê xwe kiriye rêber û pêşengî nekiriye? Û kê mezin kir êşa reşkirina azadiya welat li pêş çavê dijminan? Ne go kes ceger nake rastiyê bêje, an go ti kes rastiyê nema divê. Tu kî ye? Tu dizanî evîn çi ye? Şoreş li ku dest pê kiriye, me şehîdê xwe li ku derê daniye? Ger tu bixwazî bizanîbe ez kî me, li rûpela dîroka dinyayê vegere tê bizanîbe ez kî me. Li şoreşa dinyayê vegere tê bizanîbe ez şoreşa kê me. Li pêşengtiya şervanan vegere tê bizanîbe ez çeka destê kê me. Te xwe kiriye xwedawendek ta li ser pêla deryaya azadiya min û tu hîna bi wan çavê xwe yî dilbijokî li rengê berxwedana min dinêre. Çima? Feqîro serê xwe hilde pepûko. Feqîro serê xwe hilde pepûko. Tiyê devê tifingê nabe. Tenê tiyê dewsa birîna nabe. Tenê tu şewityo di ber xelkê de nabe. Tenê tu welatan ava bikî lo weleh nabe. Birayê min av di gola de mayî. Rêkê jêr bibîne bela lehiya xwe bîne ser ziman. Çi ji te kêm e? Kî bûye kelem li ber azadiya te? Tu mêrxwas û egîd e. Ti azadxwaz û omîd e. Ti pênûsa rêbera yî. Ti şêwazê pêşenga yî. Şevên bi tirs kî jê re divîn? Dil hesinê can dide ji boy azadiya xwe. Ji rengê şervanê mîna te. Dewlemendo dibêje, Pêngava mirinê hatiye. Ma çi mirin neyê? Go ez mirim ba ma, min ê babîsok ji zinarê çiya çêkiraya û min ê biryara hildana te ji dinyayê bistendaya. Ez ê çîroka reva te ji welat binivîsim. Ez ê darbesta te ji wêneyên Franklîn bixemlînim, tu hêjayî. Ji axaftina re pesporê dinyayî tî. Ji hevdana qirêja dinyayê û mejîkî bi pere pesporê dinyayî tî. Ji bêbextîwna rastiyê re. Xapînokê dinyayî tî ji firotina welatê min ku bi xwîna şehîdan rêzgar bûyê ew jî tî. Mane çîrok û bar û dilekî hesan bû. Bira, war ew war e, serê xwe hilde buhar ne ew buhar e. Ne bi şanoger di mînaka ji xwer kwî re ji xelkê re jîr e ne bi şanoger. Pêşengtiya axaftina hevalê rêkê çêtir e ji birayê dêkê wê pêşengtiyê bike. Serbest û bindest bi yek olî nabe, nadibe. Êh, hûn nikarin roja min bişkînin. Hûn nikarin armancê min jî tarî bikin. Hûn nikarin bivin lehî û ez di ber herim. Hûn nikarin bivin hêz û ez şervanê we bim. Ji lûtkeya mirovahiyê te xwe daye pêş. Ji qelenê hêsirê dayikan. Ji hestiyariya dilê yaran. Ji bêlêçûntira fîşekê soqasçiyan ez ji te re soz didim. Got tu xwe bi deh sargonan jî ke rêgezên dilêş xewna Kurdistaneke bê çîn bi dest xin. Êdî hişyar be ji pergala sermayedar. Êdî hişyar be ji pergala sermayedar. Dest xweş. Xweştir. Biryar. Kerem kî. Ev helbest. Ser navê çi bû? Sermayedar. Sermayedar. Kapitalizm. Tê vîra te Em bêjin seqa yan atmosfer yan rewş yan bare yan haleta gi ev helbest hat çêkir. Tê bîra te çawa bû? Tesîra tiştekî, bandora tiştekî, tiştekî taybet me dixwest wilo hala wê zeft bikin. Belê. Ev helbest tu diri nava hêza Rojava çi YPG be, YPJ be, QSD be dibîne Kesên feqîr in, zarokê feqîran. Tu derbasî çi karê zehmet hebe zarokê feqîr a. Li zarokê dewlemend a û ew kesê sermayedar ê ji go ji welat reviyayî, ê go li welat mayî tiştek jê kêm tune yê. Ew naveroka wê ew bû. Yanî min gelek bûyer dîtin, gelek helwest li ser min derbas bûn. Bêtir ji bo zarokê feqîr a ev helbest. Ew kesê sermayedar. Belê belê. Di mesela zanîngehê de diyar têkilî danûstendin û mesela kurdî pêşxistin û nifşê we yan yanî di jiyana me de ev tiştê nû ne. Belê. Yanî em bibêjin zanîngeha Rojava û ca em bêjin fakulteya bîrdoziyê. A te çi bû a te? Ez zanyarî dixwînim. Zanyarî. A te zanyarî. Ê din huner, ê din wêje, ê din îca nizam çend heb hene. Rast e. Ev tiştekî nû yî di jiyana me de. Belê. Yanî ana wexta heger em bên em berawerdiyekê ya muqareneyekê çêbikin di wexta me de ev çîrok tune bûn. Rast e. Yanî me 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 munaqeşa çi dikir? Zanîngeha Şamê û Helebê û kî li ku dixwîne û çawa û çilo û ji xwe ziman jî destnîşankirî bû. Ev têkilî li wir çawa ye? Nifşekî nû. Wîca mesele tişkî din jî heye ha. Em têne em behsa zimanê xwe dikin û zimanekî qedexe bû, zimanekî binpêkirî bû, zimanekî çewisandî bû, zimanekî êşiya, êşiya, gelekî êşiya. Û ana tên wê gorepanê, wê meydanê, wê qadê û hûn jî nifşê nû, yanî hûn jî ana tiştekî çêdikin di jiyana me de û dîroka me de. Têkiliyê we çawa in danûstin? Mesela wêjeyî ha, edebî û. Rast e. Niha têkiliyê me bi helbestvanê mîna te re, bi mamostenî ku li ser zimanê kurdî westiyane, dane hev. Bi rastî Zanîngeha Rojava Xewnek bû ne tenê ji Rojava re, cara yekemîn zanîngeh bi zimanê kurdî vedibe. Yanî wek hêvî çavê vî gelî, çavê wê êşê li vî deriyî. Têkiliyê me bi her kesî re hene, ne tenê kurd jî yanî bi her kesî derî ji her kesî jî re vekirî ye. Lê wek niha beşê wêjeya kurdî heye, pir balê meselem dikişînin li ser dîroka kurd, wêjeya kurdî, helbestvanên kurd gelek gelek tişt yanî hema dinya sax li zanîngeha Rojava de ye. Lê himberî vê yekê ciwanên ku nexwende. Ev êşa me ji xwe ev e. Ciwanên nexwende dibin him di nebin alîkar dibin bar. Dibin bar. Niha ciwanê me bêtirî xwe mijûl bûne bi karê xwe û kes dijî kar tune yî. Lê xwe wenda kirine bi rastî wek xwe nas nekin, xwe nas nakin. Ciwanê niha modeyek daketî nav wan, stranê çobî û şara û tiştê yanî xwe xwe ji bîr kirinî yekcar. Berê em xemgîn in û xemgîniyê kirasê xwe li helbesta kurdî kiriye ji ji selwaya Meleyê Cezîrî ku pêşa nebû, ji destana Memo Zîn û heya roja me yê îro. Êşa me ev. Navê çî helbesta herî dawî ew bû a meha de habû ya piştî wê jî hene hebû? Na helbesta min î herî dawî ku min nivîsandî li ser pênûsê yî. Heyî bi te re? E bi mir heye. Kam lê guhdarî bikin? Belê. Pênûsa min pîs e. Belê. Pênûsa min pir pîs e. Ji peyvê rastiyê nanivîse. Eger kişandina êşa te be, ez gelekî êşiya me. Û eger bi êşa niha jî be, ez pê razî me. Lê berdewamiya min tune ji jiyana ku minetî serkêşiya wê bike û pênûs tê de kole be. Pirsgirêk ew e ku mirov di navbera dirûtiya dinyayê de dimîne matmayî û bêçare. Ez jî qurbaniyek ji biryarê vê jiyanê me. Pênûsa bi nav û deng, jiyana ku mirovatî tê de nebê, ka hêsirên te? Cîgehê ku rastî lê nevê, ka hêza te? Welatê ku azadî jê dûr bi, ka soza te? Helbesta ku bi merc were nivîsandin, ka hestê te? Ji min re bêje tu çi kelemî, tu çi pênûsek xapînok e? Va zanist li welatê min wenda dibe. Filklorê min dûr dikeve. Koçberî bûye serenavê roja me. Qêrîna dayika min nema gewriyê derbas dike, ji min re bêje tu çi kelemî, tu çi pênûsek ket xwar? Min soza rahiştina te li ser vî dilî dabû. Lê ez ne barê vê sozê bûm. Û min dîsa bêriya te kir. Û tu ketî nava destê min. Û dîsa pişta te ji kes ji nivîsê. Vegera me bi soza bû. Û te ew jî berovacî kir. Ji rastiyê te kir xapandin. Ji xweşiyê te kir reşî. Ji min re bêje tu çi kelemî, tu çi pênûsek sozxwar e. Yan elet ji te yê. Û yan destê te digire xapînoke, rastiyê binivîs. Xuya ye tu kelemî ji gelek tişta re. Bejn û bala te pir li hev hatiye. Tu di nava destê min de xwe parastiye û tu her serbilindî bi payebûna xwe jî. Pênûsa delal, ez hêvîdar im ji te. Tu xwe ji nava destan birevîne û azad bimîne. Êşê û birîna dil wê dîne. Ji min re bêje tu çi kelemî, tu çi pênûsek bindest î? Derdan şaştî û çarenûsa min binivîse. Ma hîn bi çi navî tê xuya be û bi çi navî tê bênaskirin û bi çi navî tê bênaskirin. Spas, gelekî spas. Spas xweş. Diyar tu li helbestê xwe vedigerî piştî nivîsandinê? Ez lê vedigerim. Tişna davêjî, tişna nih dikî? Ez tişna davêjim, ê zê dest davêjim, ê kêm ez dadigirim, canan ez diguherim, canan ez gişî radijêmê, ez tişkî din lê zêde dikim. Yanî dibe ku em lê vegerin ta ku em bêtir sererast bikin. Wilo em bibêjin tu wisa bi lez em bibêjin piştî nivîsandina helbestek nû. Wisa lezek heye, lezgîniyek di hinavên te de ku tu piştî Bi dawîkirina helbestê hinek hebin tu ji war bixwîn bê ka çawa ye. Belê. Te'mek wisa heye? Heye. Ji xwe helbestvan dibê ya herî kêm moral bigire. Moral ji derdora xwe bigire. Heval bin, malbat bi, çi bi, dibê ku merê moral bigire ta ku karî berdewamiya te bi hêz hebe, bi xurtayî hebe. Niha helbesta ku ez dinivîsim Carinan ez pênc helbesta bi hev re dinivîsim, bi hev re wan bi rê dikim, ez her pênca bi hev re xelas dikim û carinan yekê jî. Carinan li ji min re wek hev tê, yanî her helbestek û naveroka wê, hizrê wê, fikra wê cuda yê. Û navê çi yê te behs kir, destpêka bernameyê te behsa bavê xwe kir, te got mamosteyê min dinivîsand. Belê. Wî bi xwe dinivîsand û berpirsyariya koma xanê dikir. Koma xanê li cem e komek kevn e, wî ev kom birê dibir. Li ku bû ma koma xanê li van dera bû ya li Helebê bû? Li koma xanê ez bawer im destpêkê li. Pirtûkxanê bû ew. Na ew destpêkê ez dibê bawer im li Amûdê bû, taliyê li Çolbestan li nêzîka Dirbêsiyê dadiketin. Yanî wî hişt ku helbesta kurdî ez wê em hev hemêz bikin. Wî ev rê da pêşiya min û min jî riya wî şopand. Ah, ji biçûkanî de û gelek. Wî dinivîsand ya na? Wî dinivîsand. Ah, rast e wî dinivîsand. Û ji xwe siyasetmedar e ev 36 sal ez bawer im nava kar de yê. Wî tanî çi pirsêm hebû ez diçûm cem wî li carinan diçû prova û Aciz dibû dixwest min bi xwe re nebe lê ez bi zora xwe yanî dibê dafeek li cem te jî hebe heya ku tu bigî armanca xwe. Wî helbest tenê dinivîsand? Wî helbest dinivîsand û wek meqale jî dinivîsand. Bi kurdî jî û bi erebî jî. Bi erebî jî. Belê belê. Te helbest man? Helbest pir in. Helbest pir in. De fermo. Ji çîroka bêdengiyê. Dîsan tu were xewna min. Şev bi ser min de tê û bi tena xwe dimînim. Ji çîroka xweşiyê tu were xewna min. Ka ez wek bilbilekî di nava gulên gulîstana te de bixwînim. Li ser deşta te herdem rêwî bim. Li ser çiyayên te ez xwedî bim. Di pirtûka xwe de rûpela poşmaniyê bişewitîne. Qedera min bi vî rengî bi min re bûye dost. Ez dipirsim ji rastiya lêpirsîna xwe çima xewna min li ser te ye? Nizanim dibe hezkirin be. Nizanim belkî tî û birçîbûna evînê be yan jî tirs be ez jî nizanim. Car caran ti kêvanan li dil dixe û ti diçe. Belkû rola hevalekî di kesayeta reştarî de bilîze û hawildanên dilsarekî bi ronî bike, çi bêjim? Hema texmîna min di ciyê xwe de bi û xwedan te bi temenekî biçûk nedabi. Ti kes nebû ku xewna min binivîse. Tenê tê bîra min ku tu hatibû xewna min. Te xweş dikir dilê min. Te digo ez li cem te heye hebûna min. Em diçûn me bar dikir. Roj û şev li min diborîn û em li gelek deveran digeriyan. Geh xweş em bi hev re şa dibûn û geh reş em bi hev re wenda dibûn. Di xewna min de gelek tişt hebûn. Çîrokên bêdeng, bûkên bi xêlî, xêrnexwasên ku evîniyê dikin bazirganî. Di xewna min de hebû tu bi her kesî re dibû heval û ez ji te xerîb dimam. Hevalê min hevaltî bi te nas dikirin û bi çavên dijminatiyê min didîtin. Nema tê bîra min. Lê min zanîbû tu wenda diçû û tu vegera te nedima. Dema min çavê xwe vekir, Di tu tune yî û barkirina te ji vî dilî zû de yî. Tenê xewnek bû û ez jî hatim şiyarkirin. Dest xweş. Xweştir. Dest xweş. Ka di nabêna xwendina zanyariyê û helbestê de tu çawa xwe ji meselê xelas dikî? Ji xwe gelek rexin hatin li ser min hatin kirin çima min beşê wêje nexwend. Wêjeya kurdî ez helbestvan dibê ji wêjeya kurdî bêtir xwe tê dibibînim. Lê min berî hele ez li zanîngeha kurdî min li zanîngeha Tişrîn li Lasqiyê dixwend. Ew jî beşê zanyarî bû. Min du sal xelas kir, ez vegeriyam arka xweparastin jî xelas kir bi dawî kir. Ji ber vê yekê ez hatim zanîngeha Rojava. Min destpêkê nizanîbû ka dilê wêjeya kurdî çi ye. Min nizanîbû ku hiqas zanist hemêz dike. Ji ber vê yekê yanî min zanyarî wek min berdewam kir li zanîngeha Rojava. Lê niha hevalê min mamoste giş dibên çima te wêjeya kurdî nexwend? Lê ez dibêjim kengî bim karin bixwînin. Lê yanî ew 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 jî pirsek e. Mesela rê ziman û rastnivîsînê û evaya te çawa çareser kir? Merse niha wek materyal kurdî li cem me jî heye. Em wek zanyarî kurdî jî dibin. Rêziman em dibin. Em Derze kurdî. Derze kurdî ye. Fêrdanek başqe ye. Yani wek muhadere kurdî materyala ma da kurdî dide. Nivîsandin, xwendin, rêziman her tiştî dide. Him tu Ilmê xwe jî. Şaştiyê xwe jî wero nas dike. Him şaştiya nas dike û lê berê jî me kurdî wek kurdiyê spêr teebî min xwend. Latînî. Latînî. Lê dema ez helbesta dibêjim ji ber ku me dibistana erebî dixwend û niha dîwan bi kurdî bi latînî lê dema ez helbesta dibêjim bi sormancî. Tîpên erebî wate kurdî. Rehettir yanî ji te re. Ji min re xweştir tê wek xwendina wê xweştir tê. Û meselen car niha te helbestek hevalekî xwe xwendî û. Belê. Ez te gotî Dilyar wallah ev helbesta te nexweş e. Wilo bûyî? Ez bêtir. Te aciz nebûyî? Dibê te tê aciz bibe. Lê bêtir tu kêfxweş dibe. Tu dibêjî çima ew ê nerîna xwe bide, ew ê şaştiya ji te re bêje. Yan ku belkî xweş bû pê nexweş hatibe. Ev jî heye yanî bêtir helbestvan dixwaze her kes nerîna xwe li ser helbesta wî bide. Ev jî. Sibê dîwana te derket Belê. û yekî nivîsand got ev em bibêjin wela ne helbest e. Helbest wiloyî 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 em bêjin lêkolînek yan gotarek yan jî danasînek îşe me jê tune ye. Li hemberî wî kesî wê çi helwesta te? Te erkê xweparastinê ba tê biçûayê. Berî erkê xweparastin. Bibûr ê. Bêtir ez ê nerîna wî hemêz bikim. Ez ê bêtir Sûdê jê werbigirim. Sûdê ji ber ez ê sûdê jê werbigirim û ez ê gelekî bi rêzgirtinê nêzîkî wê nerîna wî bibim. Ji ber madam ki helbesta min xwendî û rahiştî dîwana min dilêşê min. Ew ê na ez bêtir bi vê tiştê re me. Bi vê yekê re me. Yanî gelek erê lê yanî mercê xwe jî hene ew. Yanî ne tiştê şexsî bin û ne yekî meselen bêjin dijminatiya te bikî ya ji te biqeherî yan wela xwîna te pê te'lê bê helbest jî nexweşî jî ew meselak din e. Erê yanî ew qebûlkirina wê meselê ew jî astek e. Ne şexsî be. Yanî ew jî astek e di wê navberê de. Carna wilo hatî bîra te. Mesela te ji xwe re gotiye. Te gotiya Xwedê ez bawer im helbest nema têra min dike ka ez ê ji xwe re tiştekî din binivîsînim. Yan? Ev jî hatî. Niha ji xwe me got êşa me civak. Te çiqas dinivîsi û hawirdora te bi te nehisi. Hawirdora te bi te şiyar nebe. Hawirdora te balê nekişîne li ser helbesta te. Bi rastî tu dikeve. Me wek ez meqalê jî dinivîsim. Meqale bi erebî. Bi erebî. Ez wê jî dinivîsim. Niha di welatê me de yanî kesê ku herî dişewite û bêhimber dike nivîskar û helbestvan in bi rastî. Û ji xwe ew hizrê kapîtalîzm, resmaliyet bandor li her li her tiştî kirî. Yanî wek niha helbesta kurdî ti dîwanê îro derxe û ti yekê tomar bike û bavê ji ser Facebookê. Û ê Facebookê bêtir ê xwe dixwînin û ê bivînin. Ji ber ew teknolojiya pêşketî klîp, tomarkirina helbestan çêtir bûye niha ji derxistina dîwanan. Lê derxistina dîwanan tu wek berhemê xwe dihêle di nava deryaya helbestvanan. Rûpela xwe yî Facebookê de tê dinivîsîn şerê xwe? Rûpela Facebookê ez heye û tê dinivîsim lê fetrak baş ez riya xwe pê naxim. Erê ji ber niha ez mijûl bûme bi dîwanê ve. Bes na rûpel heye. Te eskeriya xwe çawa qedand? Xwedê eskeriya xwe şeş meh. Ev jî ezmûnek ro cara pêşî ez yekî dibînim divê erkên xwe parastinê. Berî wê ez YPG jî bûm. Ne? Ji xwe ji YPG em çûn xwendinê, ji xwendinê em hatin erka xwe parastinê, ji erka xwe parastinê em vegeriyan xwendinê. Û şeir li ku dima wê navberê de? Hevalê min bû. Şeir tim bi min re yî û ez pê re im. Na me li hev kirî, me berê bazara xwe bi hev re kirî. Di erka xwe parastin de eskeriya min ez Dema ku şeş meh bû ez bûm esker lê li ser min hat tebqandin heya deh meha lê min deh meh kir. Te xwe jê xelas kir. Erê baba. Bi her hal lihê min. Em gîhan dawiya bernameyê lê hîna ez bawer im di sê deqê me hene. Em ê ez ê xatir bixwazim. Hem bi navê xwe û hem bi navê te û Tê helbesta xwe bixwînim ê bernameyê bi helbesta te bi dawî bikin. Belê. Bila wilo ew jî hereketek bilo. Çê dibe. Baş e. Baş e. Bîner û temaşevanên hêja. Spasiyeke pir germ hem bi navê xwe hem jî bi navê helbestvanê kurd ê gênc, xwendekarê Zanîngeha Zanyariyê Dilyar Osê bi navê wî û bi navê xwe jî Spasiyeke pir germ dîsa. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin, şeva we ya mayî xweş be, hûn û dilyar û helbest. Di xeyalê min de hat. Di xeyalê min de hat ku rojek xweş heye. Derdora min dibe bihar. Ez xwe di welatekî azad de dibînim. Baweriyeke gelekî bi hêz riya min digire. Geh girî bi dilekî şikestî min digire û geh ken min digire û nahêle ciwantiya min bê veşartin. Ji nava kaniya helbestê ez nema zanim çi diyar bikim. Hizirek li vir, nerînek li wir û di nava pîlan de ez dişewitim. Ti kes bi gaziya şewata min nayê. Got ez wek tîcanekî bi eşqa rihê vê helbestê me. Roj bûrîn û dema vê rojê hat. Û bi serbilindayî ez li hêviya pêşwazîkirina vê rojê me. Û rastiya dilê dilê vê rojê tê pênasekirin ku nirxandina wêjeya gelan li welatê min kêm e. Bi taybet deryaya ku ez di nava têgehên wê de hatime wendakirin ew jî kurdî ye. Hevalê min li derdora min dilê wan digirî. Hêrsa min jî di nava cigera min de dikele. Ez bûm pê kenokê gelek sixtekaran. Hin kêfxweş in bi rewşa min û dirûtiyan li pêşiya min didin û hin jî di ber xwe de didin ku volkana dilê min bi dawî bikin. Hey helbestvanê ku tu dinivîse ji boy xelatan. Wê roja bêtarî were. Ka, ka tu li go, ka tu li ku yê? Ez te nabînim û ne min rojekê te diye ku tu laş westiyayî ji bo nivîsê. Yan ez ne helbestvan im? Yan tune helbestvanî. Ji xwe tu li benda rojek wek vê rojê be û rêveberê bê bawerneme jî ji xwe bi payebûna xwe serbilind e ew nemîne. Û ev rêka koçberiyê ji min re nîşan dide. Min ew çax dizanî ku dayika dil bi kul çima rondikê xwe zuha kirine ji girî. Min ew çax dizanî ku çawa şervan himberî dijminan sînga xwe dide ber gulan. Min ew çax dizanî ku çima em nikarin ji rastiyê xwe nîşan bidin. Min ew çax dizanî. Min ew çax dizanî ku çima çûk ji wê darê venagere û ew dar zû de hişk bûye. Ne şev wenda dibin û ne roj wenda bûne û ne em dikarin xwe ji nava nerastiyê rizgar bikin. Wêjeya bi vî rengî min nema divê. Wêjeya bi vî rengî min nema divê. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.